Axa Tirkiye ya diyar e, pkk jî ya diyar e ku hizbeka ne ya Herêma Kurdistanê ye û ne îcaze li Herêma Kurdistanê heye û ne xelkê Herêma Kurdistanê ne. Ew bila biçin xebata xwe siyasî yan her rêkeka dî ku ew bi xwe bi meselhet zanin veguhêzine ew cihê ku ew lê hatî. Daxwazê dikin ku Herêma Kurdistanê bi cih bihêlin û bes e bi pitir jî nebine sebebê kuştina xelkê bêgunehê Herêma Kurdistanê û şer û bela xwe jî nefiroşine pêşmergê qehremanê Kurdistanê. Malbatên sê şehîdên bombebarana Dêrelûkê ku termê wan beriya du rojan hatibû dîtin behsa bûyerê dikin û hebûna pkk li navçeyê xwe bi sedema vê bombebaranê bi nav dikin û dibêjin ji ber şerê pkk û Tirkiye ev demek dirêj e neçûne gundên xwe jî. Bavê şehîdekê ji Kurdistan 24 re dibêje pkk ji destpêka dirûstbûna xwe ve ji bo wan bûye pirsgirêk dibêje jî ne ji ber pkk bûye wan gundên xwe vala nedikir. Piştî bêserûşînbîna wan bû dema zêdetirî heftiyekê li du mahiyê termên wan ji bo kesûkarên wan hatine vegerandin. Sê welatiyên dan emrên devera Nêrweya Di hêrişeke balafirên Tirkiyê de dibine armanc û her sê jî canê xwe ji dest didin. Xwişka yek ji qurbaniyan dibêjîtin, ji ber hebûna çekdarên PKK'ê û burdumana berdewama balafirên Tirkiyê ew bêhal mane. Nikarin biçine ser deverên xwe. Ji bilî vê jî bi sedema şerên her du aliyan ew ezîztirîn kesên xwe di jiyanê de ji dest didin. Her çara xwe ve dijminê me dikujîtin. Axa me akiye agir. Em neşên derkevîn, neşên xwe biçine ser milkê xwe, erdê xwe, warê xwe, bi xwe tiştekê bikin. Xulîse ye, feqî ye. Alem de qesta cihû warê xwe ketin, keneşê çi biketin. Bê xudan eyale birakê min. Du cînê eyalê hêla nedixanî ve bê xudan. Birakê min êxsîr bû, reben bû, feqîr bû. Bi xwe qesta çiya dikir, bi xwe gîstî nan, bi xwe kezantî nan, bi xwe tiştî nan, bi eyalê xwe difirotin. Ev dan emre di jiyekê mezin de ye. Ew babê yek ji sê qurbaniyan e. Te amanet xwe ha. Te set amanet xwe ew çû no zivrî te ve. Hemî hemî amanet xwe. Erê wellahî. Heke em çûn. Xelas bes e. Kurê wî komeka zaroyan li paş xwe bû babê xwe hêlayne. Ji bilî xema ji destdana cegera xwe, ew di xema xwedankirina zaroyên wî de ye jî. Nefsa xwe derdêxin, dilê xwe paqij ker, çar derdan eşhedü en la îlahe îllallah. Ew dibêjîtin, Hindî wî li bûyre ew bûyne qurbanî hebûna çekdarên PKK'ê. Ji ber vê jî ji dever û gundên xwe dûr ketine. Gundê me em dewlet em tu yê de dewlet bûn. Ew ke me hatibûne di vala re herê wela di terraşa re me kuştin di têhe re me kuştin. Kam xwe çûne tengekê kezana aniyê bergê han me kuştin. Xwedê ji wan jî razî bîtin ew ê welê kê jî Xwedê xilsî lêketin. Heştna nifûsê hey yê tenya mastirê ayend keye. Jinka wî jî ya muhacira Xwedê zanê me wel kirê bû înoy. Ya dev sê sê zarokê digel. Ê hemî mana têre eve bê Xwedan. Tecbî ez jî eve me hê yê min bînin hîn. Ez pênas min eve nivêja xwe bikem. Dê çar çavê xwe lê kem. Hesen Resûlê 54 salî xwediyê neh zarûyan digel Sefer Selîmê 50 salî û Mihsin Hecî her sê bi hev re ji bo înana berhemê çiyayî çend rojan diçin deverên xwe ku demeke pkk destê xwe dana ser wan deveran. Lê piştî çend rojan peywendiya wan digel malbatên wan qut dibe. Dawî car termên wan li gundê Zêwel nêzîk Geliyê Reşava ya ser bi nahya Dêrelûkê ve hatine dîtin. Ev ne cara yekiya welatiyên sivîl dibine qurbanî şerên pkk û Tirkiyê. Belku tenê li sinorê qeza Amediyê di van 30 salên derbasbûyî de 33 welatiyên sivîl hatine şehîdkirin. Mesûd Mihemed Kurdistan 24 Qeza Amediyê. Belê mijara aloziyê.